Bi temenê xwe yê 71 salî, Apê Nebo piştî 40 rojî ji qedexekirina derketinê, careke din di vê xana firotana hebikan de rûdine û li benda kar dimîne ta ku xerçkiriyê xwe û zarokên xwe peyda bike. Apê Nebo dibêje kar nemaye, karîna kirinê ji bo xwarinê bikirin tune ye. Tenê hewl didin ku heybera nan peyda bikin ta ku di jiyanê de berdewam bikin. Mewadî biha ye, em nikanin û hêl nemayê, quwet nemane, êdî em li erdê man û em imal in, em ne mersela em bibêjin iqtaî ne û zengîn in, em hembal in û hembalê jî kar tune, tiştek tune û mewadî biha ye, şûşak zeytî wanî 6-7 hezar kaxet e. Karek min nekirê, tiştek min nekirê. Ancak sibê dikevime hev heqî nanî zariyan deber bikim. Wala ez hîn ne ana hatim me jî ma şixul nehê tiştek heye tiştek tune. Awanî ku em royê heya êvarê jî bişixulin heqî kîlok firing e. Cihê bîtir tune. Krîza belavbûna korona û qedexekirina derketinê li gel nizimbûna nirxê pereyê Sûrî bandora herî zêde li karkirin rojane dike. Di roja xwe de karkir daxwaz dikin ku ji bo wan derfetên kar bên peydakirin, rêveberî ji bo wan alîkarî pêşkêş bike. Nêv da va meselê vîrus serê na derket em nê da pir rûniştin û no elhemdulillah em dişixulne rind e. Daxwazê me du meşerî'ên wanî vebin, kar ji me derkeve, ji miletî di re derkeve, ji miletî wanî ku koçberî bê derkeve rind e yanî. Yanî milet em îro devê sê însan di vir de dişixulin, se amil e yanî jê îstîfadê dibînin. Tevî ku roja yekî Gulanê roja karkirin cîhanê ye û salane ji alî partî û hikûmetên deverê tê pîrozkirin, lê karkir û kedkarên Sûrî û yên Rojavayê Kurdistanê ji ber şer û koçberî yên herî rewş xerab in û krîza korona jî ku kar rawestandiye ew gihandine asta birçîbûnê. Rodwan Bêzar, Kurdistan 24, bajarê Kobanê.